گۆڕین بکۆم یەن شنگالن ku ji paşmawên karên hovaneyên têrûstên Daişin. Li Şingal 110 gorên bikom û tak heyne ku gelek xêzan bi temametî di nav van gora de heyne. Ev deyka bi te ji 8 sala ye. Sê kurên wê dibin gorên bikom dane ku bi çavên pirê rondik ve dibêje tenê ez bêhna xwe bi rismên wan diînim. Daxwaziyeş çend hikûmetê mişketkin û mişxêrxwaziyetkin û mişbiraderiyetkin van hestîka zû rakin da heş kesî ji me zanîbe kîjikê kê ye û em rakin weke bêjê em ji xwe re nû gorkin û nû weke bêjê ku lê dilê me nû bûn dîsa ev sê heştat û mexberê cimaî vekirnê qenê dîsa ku lê dilê me nû bûn. Sê zarokin min tê de şehîdin Ekrem û Fêsel û Gazî ne. Desteya vekolîn û komkirina belgeyan jî dibêjit hêşta gelek gorên bikom mayne û nehatîne vekirine. Belek gorê mayîn gorê komelê mayîn axir weciba gorayê hatine vekirin ew jî berî cejnê bû gorê gundê qenê bûn 5 gor hatine heldan û ji wan gorê komel bûn 47 rûfat jî hatine heldan û ji wan gora û hatine hinartin bû bizîşkê dat û desteya ya berdewam e li gel tîmê Bexda bû heldana van gora û nêzîktirîn wext dê wecibekê dîyê gora dîne heldan. 8 sal derbas dibin hêşta hestiyên êzdiyên Şingal li ber germa havînê û sir û seqema zivistanê ne. Xuşka Nûra nimûneya hezaran dakên dilşewitên Şingal e ku bi tij 8 salan e rojane bi çavên pirê rondik bi hesretin ji bo dîtina hestîkên zarok û kesûkarên xwe. Şêrveqedir Kursad News. Komelgeha Xankê.